Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî hemû hîn gihiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku bernamê Êvara Badînan li rojanê tête pêşkêşkirin. Em radibîn mêvan dariya kesanek yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo biter xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandarê mamostayê zor hêja mamosta Doktor Ehmed Bamernî mamostayê zankoyê. Babetê me ev rûke aneya xwedê dê girêdayî bîtin bi kertê bînasazî ve. Em dê behsê hindîkin ka welatên pêşkeftî çawa giringî daye bînasaziyê, çawa giringî daye avedankirina avakirina welatên xwe. Kî ew kese bûyne ku welat ava kirî û li ser çi binema welat ava kirine? Berova jî em dihêne ser Herêma Kurdistanê û bajêrê Dihûkê. Me çawa giringî daye avakirina bajêrê xwe? Me çawa giringî daye vî kertî kertê bînasaziyê? Kê ev kerte em bêjîn xwe lê kiriye xwedan? Ev rûke kolîjên bînasazî çend li vî kertî bûyne xwedan û şiyane hindek kesa bo me berhem bînin? Ku ew kese ew bin evrûke piştbestina êkî û dumahiyê ya xelkê me li ser wa bîtin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgo kirin. Hînên hêja jî şênpreya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî her pirsyara ew hebîtin dê gihîte diktorî. Diktor tu gele bi xêr radî ser sera ser çava evrû bû êvara badînan. Ez ji dil spasiya hewe dikem ku hîn vê delîvê bidene me, em bişên di vê delîvê de di vê kurte demî de em wek harîkariya xizmetê xwe û di xizmeta miletê xwe de bin. Zor zor spas. Doktor em dê destpêkê behsê we xalêkên ewa ku me bo bînera diyar kirî. Welatên pêşkeftî cenabê te zor geriya di nava welata de û bawername û karê te hemî li ser hindê û heta em bijîn mamostayê zankoyê jî li welatên biyanî. Çawa giringî daye vî kertî? Kertê bînasaziyê welatên pêşkeftî çawa giringî daye? Belê. Berî ez bişime babetê ez divêt xalekê diyar bikem bo bînerêt ezîz û bo cenabê te jî ez palorayê PhDyê me felsefa doktorayê de carek dî jî spas bo te û bo hemî karmendê divê şûdê biken Seyda Seydayê Bilbil Berêz. Di her welatekî de Bingehê esasî yan ku serekî em dibêjin yê her miletekî de yanî em dibêjin aramiya kesayetiya mirov ye. Belê. Berî her karekî ew dest pê bikin, her projekê ew dest pê bikin, ew radibin bi hindek encama encamê çi ne em bêjin research yan ku lêkolînê dikin. Her ku lêkolînekê dikin ev lêkolîne dê ser astekê wisa hête kirin ka dê eve çi aramiyekê û çi saxlemiyekê û çi Fîsyolojiyeke nefsî ye ku heke em bêjîn bo evan mirova çêketin. Heta ew vê dîrasetê dikin û ew amade bibin ev dîrasete bihête kirin jî di van halet û van qonaxa xwe re jî derbas bibîtin, ew radibin bexi dene qonaxeka dî. Ew qonaxa li defa herê girîngtir e. Aye ev kese heku sibehî cihekî terxan dikin, em wek nimûne bêjîn bajêrekî çêken yaxud her cihekî bînayetekî çêken. Ev kesê bişte di wêrê de bijît ji bilî ku ew aramiyê te de be çunkî qonaxiya aramiya te eva rojane tesîrê li çavê te diket û demaxê te diket û westiyana te di şûrê de ku tu çû reheta xwe lê wergirî ji bilî wê çendê jî ew xaleka gelek girîngtir jî îne pêçar ev kese di maweyekê dirêj xeyan de bo mawey 20 sala ta 30 sala çawa çêd ev parê daye vî meşrûî yan ku vî şûlî Careka dî fayde ket û bi zivrîn te ve. Sala piştî şerê duê cîhanê xelas bûy, ewana sewrek pê kir em dibêjin ye pîşeyî yan got sînae. Sewra sînaeyê dest pê kir. Sewra sînaeyê heku dest pê kirî ewa hindek qonaxa borandin ku xelkekî bînet rehetiyê da. Piştî ev meşakilê bi ser wa da xir hatî. Belê ya herê girîngtir sala 1973 ku ewana ev qeyrana gazê li defa çêbûy. Ku li welatê Ewropa ku Rûsya gaz lê qet'e kirî û van welata jî gaz lê qet'e kirî. Bêguman ewana seh kire qonaxeka dî. Qonaxa çi tiştî ye? Ez dê çawa şêm bîna saziyekê bikem yan ku em dê bêjin telar sazî ku dîzaynekê da binim. Çi rêk ez bişêm şîna ew salane 10 bermîlê di gazê bisoşîtin bikete êk bermîl. Û eve ewa hîsaba xwe kir hekur ew karekî wisa dikin, dîwarekî çêkin şîna êk dîwar tek bîtin bikene dû û di nîveka wa de azilî bikene tê de ku em bêjin isolation. Belê. Û hewayekî jî bikene di nav de, eve dê bîte rast e ew dê pareka zêde serf ken. Çunkî ew dê kevarekî bo wî bînayetî çêken. Kevar yanî ku em bêjin dîwarekî zêde. Belê. Dê bo wî bînayetî çêken belkî bêguman 10,000 dolar lê biçin. Yan 10,000 euro lê biçin. Çunkî bes bloke tê tu bilinkê zêdetir nîne. Belê di xîlalî deh sala de heger ew her salê neh bermîlê di gazê kêmtir bisojît ku dikete hezar dolar em bêjîn deh sala de ev 10,000 ziviran de ve. Piştî wan deh sala yanî ke deh salê dijî ma tê de çunke em xaniyekî dîzayn keyn em wek dîzayn diriştî tu bo dabinî dîzaynekî em ta dirêj xayan bo danîn heta heftê sala. Şêst sala ew her salê deh hezara zivirîn te ve bes ji gazê û ji bilî hêndê jî qet tu bihî kevrikê hizira xwe tê de bikey em çi şêwazeke xeles şûlê dikeyn wekî nimûne yekî ji van nimûna heta vê gavê me ew nîne em yê sopê helkeynê di nîveka jûrê de. Dema tu sopekê helkeyê di vêrê de, dema tu nizba oksîjînê kêmê dikey. Dê çi zêde key? Dê CO2 zêde key. Dema tu CO2 zêde dikey, ev dê tesîrê ser derûnê te ket, ser esabê te ketin. Çunkî demax jî pêdivî oksîjînê ye bikêşte xwe û nefsiyeta mirovî jî. Ev ji va xwe re jî dane ser, tu çend nizba nesaxiya rewiyê zêde dikey. Salê tu çend parê dimezêxî, Bû bû dermana, bû diktorî û bû evankarê dijî. Û tu çend zextê jî li ser xestê me zêde dikey. Demena wana piştî ev dîrasete kirî, hatîne gehişîne qenaetekê, ji nîka ewa dest pê kir ku ewa ji binê dest pê kir û heta ev rike bi ser ketîn gehişîne vê qonaxê. Zor can e. Ji bilî ku em bêjîn ewa hindek cih danayne em bêjîn pêngav in, xandin e, pêngav e, ev rike pêngavek diçe pêngaveka dî û dê Pileyeka diya xandinê bi dest veynî di nava vê xandinê jî de em bêjîn zanîn heye, tecribe hene ku heta tu welê bêyî tu pileyeka baştir bi dest vebînî. Ev hemî dê çê bîtin, me gotî pêngav pêngav. Tiştekî dî heye ku bawerî bi xwebûnê ye. Yanî piştî te bawernama xwe wergirt, çend kesên welatên biyanî evên ku hez dikin welatê we pêş bikevît, çend we dikin ku hewl bidin ew bi xwe Dahênanê bikin, ew bi xwe tiştekî nû çêkin, ew bi xwe ew bin welatê xwe pêş bixin, ne îlla ku wekîl dev me, yanî îlla hikûmet rêkê bo te xweş ket heta tu bi xwe şûlekê dikey. Hemî welata wekî me ne, an jî hikûmet yan em bijîn welatê wî bo rêkek dana, êdî ew dê wê rêkê temam ket, dê dahênanê ket, dê tiştê herî baş çêketin. Tu zanî mamosta em berî bersiva vê xalê bidem divê xaleka diya girîng bînine pêş çav di vê rê de. Gelek cara em desthilatê pê tawanbar dikin. Bêjin desthelata me ev tawane û ev tawaneyê heye. Rast. Belkî tawan hebin ya tawanbar bîtin. Bes em jî tawanbar î. Berî ez biçime vê bersivê tiştekê gelek girîng heye ez bite. Me arîşeka gelek mezin heye di nefsa xwe de. Peyveka li def me heye ya ez nizanim yan ez neşêm ev li def me nîne. Her welatekî vî peyvê bi kar neynît ev welata pêş nakevîtin. Çunkî ez êkî ji axiftinê di xwe de dibêjim ne şerm e ger ez bêjim nizanim. Şerm ew e ez karekî bikem û ez çi jê nezanim. Çunke ev dibîte arîşa gelek mezin. Heko kesek jî te cihê berpirsyaretiye li def me. Bo min diyar ken heta ev rike berpirsiyarekî berpirsyaretiya her postekî her postekî dabîte gotbîte ne şûlê min e ez nizanim. Ev arîşeka gelek mezin e. Di vê rê de yanî heko em bêjin tawanbariyê deyne rexekî ez vî qonaxî de çi cara desthilatê pê tawanbar nakim. Desthilat sibehî em dibêjin kesekî dê hilbijêrîtin bo daîrekê her daîrek bîtin. Wekî bêjin ya bila bêjin ya telarsazî bît te xwe keme nimûne. Dema min dan te wêrê yanî bo me re'sen êşek peyda dibîtin ev êşa em bêjinê ya bilindbûnê. Yanî ji min ve evê kesê bin min daye Yani naçe bîtin axiftina bi ser ya min kevîtin. Ev êş ev êşeka gelek mezin e heq û welatî bere feşeliyê dibetin. Û ev êk xal. Xalê duwê jî çi ye? Heq û em kesanê pispor yan kesanê em bêjin yasanas nadanîne cihê wê dirist. Piştguh ve havêtîne. Ev îşkaleka gelek mezin e. Vêca eger çi em dê bêjin bi wasite bî çi bîte daîrekê bibîte berpirsyarek yan tiştek ev e her her kesekî her kesekî yan her Desthelatek yan her hikûmeteka viya welatê wî paş bikevîtin, dê çi ketin, dê rabît mirovêt yan kesayetê di neşiya û dan te cihêt berpirsiyaretiyê. Ev e dê welê ketin çend qonaxek welatê te paş bikevîtin. Ev e êkî ji wan e. Eger em nike bihîn evî bikeyn wekî cenabê te pirsiyar araste kirî, pirsiyara te wekî ez. Têgihiştin. Piştî ku em bijîn kolîjê xelas bû herê kişmetî desta da hêlîtin yanî mamosta dê bîntin hemayê li hîviya hindê ku heta delîvek bo bêt karek biket ew bi xwe lê nagerît ew bi xwe dahênanê naket ku bişêtin tiştekê baş biketin. Nimûne te çi wergirtiye li kolîjê dê wî li ser vî bînayetî em bijîn tecribe key. Tu ew nînî ku te fikreyeka baştir jî wergirbîtin te hindek fikrên dost û birader û welatên pêşkeftî wergirbîtin. Çend giring e mirov bi xwe lê bigerît fikrê wergirît. Ne hêviya hindê bît eva mirovî tenê mamostayekî berêz li zankoyê ku bû mirovî gotî. Me di vê rê de ev ev pişyar çî te di qonaxa kotî de me arîşeka gelek mezin heye. Heta vê gavê me cihek nîne em researchê di xwe lê bikein. Yan ku ek wekî nimûne sibehî mamostayekî rêzdar di rabîtin tiştekî çêket yan tiştekî derêxîtin cihek nîne bişît bi xwe fehsê di xwe lê biketin. Ka bizanît ev tişte ew karê ew diketin dê çend nacih bît. Ev e yekê. Ya duwê jî dema ew karekî diketin proposalekê em bêjînê miqterehekî teqdîm diketin li derve li zankoyekê çi qutabî bît çi mamosteyê zankoyê bîtin bêjte zankoyê yan bêjte deselata wî bajêrî. Bêjît min ev proposaleye hey û min divêtin ez vê pêşniyarê bînme pêşçav. Derabin proposalê wî xînin. Heger qenaet bi wa çêbû hindekê pispor nas yan ku hindekê yasanas di wî warî de Dê bêjine belê eve mecalê hey pêş bikevîtin. Dê rabin heqê wî denê û hemî tişta bo te yanî mesrefa wî ken. Rêkê bo Dê rêkê bo xweş ken. Ya me te arîşeka hey. Tiştekî wisa heke tu bikey kes nîne harî te biketin. Wek em nimûne. Baş e em bo şî nerabîn bo ev vê gavê ev bilûkêt me heyn. Camê şîşê hîrkirî nekeyne tê de. Taban ewelen şîşe gelek quwata hey, zexit gelek hey û gelek cara jî yanî wekî bêjin refleksa hey yanî eksiyeka hey ku sarmayê germayê bikujît. Bes baş e heke ez rabim vê karî bikem kî dê vê deemê bo min biket? Çunke ev ne ji îmkaniyatê min ji îmkaniyatê min derdikevin û her kesekê diyeke meşrueke bît. Yan min kir û mesrefaka zor lê çû. Çunkî dema tu Ilmekî tîne pêş çav yan pêşkeftinekê te divê tu bikey ne hemî gava durist derdikevî. Gelek cara tu xelet dibî yan di feşelê înî te nefşûle. Xisareteka mezin min ket. Kî heye wê gavê wê bide te min. Ne ev hindek arîşene gelek me nîne. Heta vê gavê kerem ken zankuya zankuyê me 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 cihek nîne yanî Tişt cihekê taybet bîtin em dibêjin research yan ku wekî dibêjinê dîvçûn dîvçûn bihûsat bihênekirin bihênekirin cihek bîtin geleka mezin bîtin her êkê tiştek hebît bişît wêrê behsekî biket kerem ke dêşê li Duhokê bo min destnîşan ke dêşê dêşê li Hewlêrê dêşê Silêmaniyê destnîşan ke ev e nabîte qaîde te muxteberek li zankoyekê hebîtin Ne. Divêt hindek hebîtin ya girêdayî bi mamostayê ve ye ser astê bilind. Doktor bin, yarîderê profesorî bin, profesor bin, ev e birîn nexwarê kombona bikin û evî tiştî bînne pêşçav bêşin pêş bikevîtin. Zor baş. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn. Biraderek ser hêlê ye dikin me paş dê vegerine timamiyê. Kak Kardox êvar baş. Êvar baş kak Gulber. Ser çavê min zor supas. Xêrhatina mêvanê te dikî. Zor zor supas. Fermo. Kay Gulbel sebaret mewzuê we. Belê. Bi rastî mewzuek giring e û hemî tewerê we giring in. Bi rastî êvariya tu me pêşkêşî spasiya te dikîn. Zor zor spas kak Kardax. Mesela bînasaziya me ew jî ya bî ser asas ke mirov kanê. Belê. Zanî çawan e. Vêga ez tiştekê nizanim iş miqawelatekê. Ez tiştekê nizanim iş bînasaziyekê. Mirovekî min ê li astekî bilind. Dê miqawelê we girit dê di pismamê xwe. Pismamê min dê firoşe min. Ez ê firoşim yê dî. Welhasil herekî dê baca xwe jê re ket heta di mayekê di mayekê dê şîna şara êqî kirinê di wekî kilê çava lê kin. Belê. Çêna bi zêda vê bînasaziyekê mesela ez miqawelekê xanî ava kê nebim cisrekî wekî zaxo bikin destê min de ez mala alemê xira kin eva du sal in em ê di vê qeyranê de ewê dîbîn vê yanî di vê qeyranê de nexweşiyê dikişînin. Hiza sed misaxê me giyanê xwe ji dest din heta li bêdarê va zirrîn bo bo hindek cara ser çirkan min misax destê xwe dê bes hemî tişt sebeb in. Yanî li gel çêna bit ez miqawilekim ê xaniyan im cisrîk di destê min de şareekî tonêlekê di destê min de her tiştek heke ew parê cisrê zaxo dabana bayke teyk vedayê dibêrê ser cisrê me sekinit. Rast. 700 800 hezar defterê dolarê neyarî biçikan heke şedê dolarî bêne van hema li siyarê me ser raçin. Em hêvî dikîn hikûmeta me çavdêriyeka cidî bo me lê biket ev xelkê jî feqîr in ev hemî xwîna vî miletî ye em hemî hez dikîn bo me tiştê baş bên kirinê. Zor zor spas bo te kak Kardox. Boçûna kak Kardoxî ew bû yanî madem bû mirov mirov kanê miqawila destê min da ku ez ew im yê xanî ava dikem pireka wekî xanî çêbikem wekî ku kak Kardox dibêjit yanî eve du sala pêve û ev parê hosayê mezin bijît heger ew pare hema dana ba turumbêlê di me da ser raçin yanî eve tiştek em bijîn miqarne tê de kirin xelkek pê toret bît xelkek pê êciz bîtin heger bo mirov mirov kanê wekî ku kak Kardox dibêjît. Tu nizanî şûlê te çêkirina xanî ye. Pirekê bide nefte bijne te were pirekê çêke. Şûlê te çêkirina em bijîn avahiyekê ye bijne te were tu cada çêke. Yan tu çûyî te gotî ez dê vê cadê jî çêkem ez şahraza me. Halê me dê wekî pira Zaxo bîtin yan dê xirabtir bît. Ew pira ku eve du sal pitir e ez bawerê me pê ve. Carekê çêkir xirab bû. Herfan deve dest bi çêkirinê kireve. Ser hisêba kê? Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Seyda dubare yanî dizanî pişyarê me behra pêtir ez ê dibînim bi wî rengî ye ka em çawa hest dikeyin. Belê. Me hest bi berpirsyaretiye derheqê vî miletî de nîne. Ev e arîşeka gelek giring e. Berî du sala min ne senyê rojnameka vê dihokê de ye gotî, Eger rojekê dihok bi ezman bikevî dê endazyara xirabe te dadgehê. Bêy ferq û cudayî jî. Û eger dihok bibîte xudan deselat wek bajarê dihokê, ez bêjim careka dî yanî dihok bibîte quwetek xelkî bînîtin, divêt me endazyara li pirekî veken û xira. Yanî min gelek cara ev ye gotî. Çunkî me mişkîleyê heyîn. Mişkîleyê me çi ne? Em bes tiştî bînîn, para bînîn, çi li miletê min tê têtin me ew hest nîne. Hest ya şû ve kal kîrê îne. Ka miletê Yanî bila bihêt bo min wekî di çi lê têt bila bihêtin. Wekî mesela em nimûnekê bibêjîn. Baş e Dihoka kevin, taban dihoka kevin eva dibêjte senterê bajêrê dihokê de ez wek Binya tehtî wek dîzayn zor zor baştir dibînim iş em dibêjin nî ava ji keyara wê ve dest pê diketin. Senterê bajarî tu pişt wê rê nebêje. Berî du saleka heqû ev barana li Dihokê kirî. Rast e. Manê wê rê bi feyazan rabûn. Di senterê bajarî de çênebû ev tişte. Çunkî bû jî di wextî de evana hîsabatê di hindê kirin mecariyeke bîtin avek derbikevîtin. Kerem ke tûl sadê 21ê bijî, qernê 21ê wekî em jê Av tirombêla be. Û tu dîzaynê nedeynî ka sibehî heko av têtin nizba avê zêde dibîtin dê çawa evî xelkî çareser key. Çawa xelk nekevîte di vê arîşê de. Baş e, baş e heke ez tiştekî nezanim, ne şerm e bila ez pirsyar bikem. Bila dîzaynerê dirust bîn me vêrê. Heke rast û me yê ten jî dîzaynerê dirust. Nawa me nîne. Belê lê cihê daxê ye wekî biraderî diyar kir, esasê me ser mirov mirovkanê ye û peyva ez nizanim nîne li dev me. Em divê divêrî vî peyvê bibîn. Her êk şareza ye. Yanî heger her êk bîtin gelek cara kesan hatine cihê cenabê te rûniştine xarê. Heger her pisyarekî bi her kesekî bikeyî nabêjîtin bibûre ez vê nizanim belku ew jî dê tehlîla xwe det û heta dîmayê şarezaya xwe dê detin. Mamosta birader gelek heqîqet me ez bawerî me me jî û biradera jî gelek behsê hindî kir ku vêtin mirov mirov kanê nebîtin û kar posa bi rêve biçît. Bajêrekê wekî Dihokê tu dê çawa xwe li mirov mirov kanê xilas key heker em hemî ew bîn ê ku dibniyazîn. Em kê bînîn? Em dê gazindê keyin ev rûkeyet hatîn pirekê çêkeyin yê li Almanyayê lê niza filan edîne em hemî dê bijîn. Yanî kes kurê Dihokê nîne ev e pisyara cadê ye. Kes kurê Dihokê nîne vî şûrî biket. Em hemî betalîn rabûn çûn bû me xelkekê biyanî înay. Xelkê xwe jî bîne halê me ev e. Yanî hikûmet yan kesê ku vî karî biketin berê xwe bidete kîrê. Serê di rêka lê hatîne girtin, hindek kesa wekî ku cenabê te gotî betin ib dadgeh biketin heta ku em vê xala lawaz rast bikin çi biketin? Yanî bîtin heta ev rûke vê gavê evên guh li me heyên berpirsî bêjin bira em çi bikin? Me bi weyê biyanînin hewe gazinde li me kir. Me dan ev hewe hewe xedre kir. Em dergehê kê biqutîn? Seyda em her du berpirsyar în. Ez jî û berpirsyar jî berpirsyar e. Û ez û ew divêt her duk bihêne dadgehkirin. Dadgeh divêt bo me her duka hebîtin. Wek nimûne em da bihêne hindek xala bênîne pêş çav. Baş e heta ev roke ev eş ev mişkîlê çêbûyîn. Ev bînayetê li def me dikevin. Û mirov bin ved mirin. Bin ved mirin. Kê hatiye dadgehkirin? Baş e. Heyva jî bû ez bawerî me avahiyek herifî çend kesek Yê şarekî çêdikin qêrî bi milyona dolara dimezêxît hikûmeta me. Ê hikûmeta me baş e guneha hikûmetê çi ye? Ê gelek bi zehmet e. Serok wezîran bît yan serokê Kurdistanê bîtin yan wezîrek bîtin bihêtin ser qêrî rawestîtin. Di vê haletê de divê ez vê gavê bihême tawanbarkirin wek endazyar ew ê tewqî kirî. û ev miqawile bihête xokî bîtin. Yasayek def me nîne yasayeka dirust birêve biçîtin. Eger yasa li def me dirust bû, serwer bû, wî demî de ev xeletiya nahête kirin. Çunkî li welatê derve, ez di nimûnekê bi te bêjim. Berî sê sala, yanî hîn şên vê gavê jî lê dîvçûne dîvken û evî tiştî bizanin. Wezîrê Textîta Holanda li Trafiklayta Sor da re'sen rutba wezîrî jê îna xwarê û hindî jiyana wî ji ka saxe çênabe tirombêlê paşût. Û ev ya berniyasa çi hîn şên lê bigeriyen. Çünkü ya hey datayê ten internetê derkevîtin. Def me ne yê bînayetekî çê diket hête xwarê cisirê zaxo ew ê çê kirî cisirê hatiye xwarê qewz bûy. Berî heyamekî kesekî li vê dihûkê li zankoya Newroz doktorek birevêrî çûne pêş da biçên mualece bikin careka dî rabigirine ve. Kî hate kî hate dadgehkirin? Ne ev gelek yanî geleka girîng e me yasa hebîtin. Eger me yasa hebîtin yasa bes serwereqê hat bîte nivêsan û çi pê nehête kirin yanî dê welatê me berev xerabiyê jî dest nabînin berev başiyê jî. Zor baş. Em divê peywendî wergîn û timamiyê deyne bernameyê. Mamosta Selam êvar baş. Elo. Elo êvar baş mamosta. Baştir Seydo êvara we jî baş. Baştir ser çavên min fermo. Xêr hatina Seydoyê berêz ken wellahî gelek rast tê canê tixvît gelek heyva min. Zor zor supas mamosta. Çend e yanî behsa hikûmetê jî bes hikûmetê çi xelatî nekîne polê xwe dirist tê didet. Belê. Bes xelatîya hikûmetê ew e muhasebawî mehendizî naketine yê şûrî diket. Belê we dibêjît mamosta jî. Meaşê meaşê mehendiziyê mehdûd e berexif di heyva duwê sê monîkoya kirî. Belê. Monîko sê deftero ye. Veke ji te heyva duwê mînê qesrek cêvo kir. Ê başa hikûmet nabe tu bo poreşkînê tînê feka tu şirîkê miqawilî nebî. Şara geştî bo gêro du heyv sefere çûn qulipî bi sey gotin xwelê. Qedê şêşta xilas nebî ta sekev dê rexekê birî. Heye hikûmetê gote mihendisî xetên miqawilî jî nînin. Xetên mihendisî ne. Nimûneka geleka biçûk mihendis canûyek hebûyê Mîsilî. Belê. Salo 73 74 qesba min geşûr dike. Mîhra rawî dayîke de wextê qêr xwelî dike dilê det. Kaya kela û nîyo sira dibê de xwelî ket sûrî. Eya heke mihendis jê biket ma keyf û hikmetê jî nûhê. Bes hikmet wextê muhasîba vî mirovî neketin. Nobet erê baş e pat ev maliyet ez kî lêno bo bi min panê min aşte hende ye tu hindê be ev mala xwe. Rast e. Ev wê gava safî bû. Rast e. Heke Xwedê Seyda Ehmed hingî bijî cûnê tixwît û sipasiya wî jî gelek dike. Gelek Memnûnê te me. Memnûn te mamosta Selam. Heqet mamosta Ehmed jî her behsê hindê diketin yanî vêtin dîvçûn hebîtin û em bijîn ev dîvçûne dîvçûneka kiryar bî çinku xeletî ne bes bi tenê wî wî laye ew layê cê be cê kar belku iş laye em bêjîn teslîmî wî jî kirî vêtin em bêjîn rêk û pêkî tê de hebîtin. Mamosta her berî ez bawerê me du sal bûn yan bît pîçek pitir êkiş nivîsînên xwe de cenabê te behsê hindê kiribû heger sabahî ez bibime kar be destek yan tiştekê dihûkê bikevîte destê min heger min bît ez dê şeferekî deme dihûkê. Îdê dihûkê rakey, rast key. Bele. Merema te ji vê axiftinê çi bû? Ez ev e kevintir e ji du sala, bes berî du sala dubare bû ve û du sê cara jî ev sohbete ya dubare bûye ve. Lewa belkî pêkevîte pêşevê te berî du sala. Ez berî pênc sala hatime Dihûkê ez gelek êciz bûm. Ez çûme zankoya Dihûkê. Serî rawestiyam, miseh kire Dihûkê êvar bû. Hindî miseh kire Dihûkê ez gelek biaciz bûm. Taban Dihûkê hatiye dîzayn kirin destê hindek kesa ne xemxorê Dihûkê bûyne. Dilê we bi kurê Dihûkê venebûye, dilê we bi feqîrê Dihûkê venebûye. Çi ji rengî bî, çi ji dîzaynê bî, çi ji planîngê bîtin, çi urban dîzayna wê bîtin, çi parkê wê bîtin, çi keskatiyê wê bîtin, her tiştekê wê bîtin. Mizahkirê Dihûk yanî berev xerabiyê çîtin. Eva berî 6 sala li Dihûkê hatiye avakirin wek em şên nimûna jî bideynê. Amadeya ka bîtin. Eva vê gavê wextî de bêjin mektebeka îptîdayiyê bûye bîra min lê nahête ve ku vê gavê hunerê ciwan lê ye. Belê rast. Yanî heke tu sehkê ev bînaya te berî 50 sala û 60 sala yê hatîne avakirin. Dîzaynera wî demî geleş pêşkeftîtir bîtin şiya ev roke ev e bû qehra dilê min we got. Û be min heku ev sehbete jî gotî ez rinc me xwe li defin de kesanê dijî ew binevê gazande kirîn gote min tu bo çi we dibêjî dihûk geleka can e. Ne min kerib ji dihûkê vedibît. Ez kurê dihûkê me. Min dihûk ji hemî dinyayê xweştir divêt û min ji hemî dinyayê xweştir jî viya ye. Ji ber ez vê çendê dibêjim. Metirsiya min ew bû heku sibehî du çipkê di baranê bihêtin xelkekê me hûlê bihête û bilfiil jî ev e bi serî de hat. Çimkî dihûk ne ser astekê zanistî hatiye avakirin. Kerem ke ev roke şar'ê tatîne danan. Dêşên şar'î de bo min kêblekê enternêtê bo hemî mala bikêşin? Ne. Vêga vê careke dî emûda çiqilînin ber dergehî de. Di wextî de ku ev e em dibêjîn Keyarûx hatiye avakirin sala 2004 bû. 2004 şinîka qêr li dewra Keyarûx hespa em bêjînê dana û çûbû serî. Hêşta negihiştibû benzîxana Evrûke Zerîland lê ye. Ew rex wê ve ax bû. Belê belê bîra me baş tê. Bîra me bi xwe baş lê tê te ve. Yanî em li sedê 21ê bûn. Dinya enternet bû û xira zanî jî dê eve hebît. Baş e kerem ke sibehî eger hat û zivirî ve ji bilî mobayla tu pêdivî xetê telefonê yê mal bûyî. Bû gelek karên dî. Bû sat arîşê dî. Dêşên kablekî bin. Baş e ewa çawa hizira hindê nekir fetheka di şar'î de veken bû karê dixwisa. Yanî eve bû egerê tindê ez pê gelek êciz bûm û min ev hingîne ev tişte got wekû min seh kiriye şeqamê çilî yanî baş e ewa şar'ek nevekir ku eve eke em bêjînê yê dixedemî. Yan heta êkê nabîna ku bizanî dê di cihekê re çît. Heta bîtin eve gelek welata jî hebîtin tiştê Ne nabîna, hema neçe nabînayê. Ji babu em dê bêjîn nabînayê welatê me em gelek bi rehmîn, gelek başîn di destê te wa kirîn. Êkê hat mieweqe. Belê. Baş e suştêt me, rasîfêt me dê çawa ser rê ve çîtin? Her yekekî bilindtir, evî bi xwe du payê danan dê çe yê dî. Ev e divê ser şarî bi rê ve biçît. Baş e ji vî rexê çilî derbas be rexê dî. Kabreyekê temen bîtin. Jinkeka du giyan bît. Jinkeka temenê wê 60 sal bîtin. Heke tu li wî şarî biçî lazim e tu bikeye xar. Îlla heke êk bi xêra xwe bû te ragirîtin û mecalî bide te te rebas biketin. Ev hemî arîşa bû. Bo jî nefeqrek lê çênedikir. Çênabît em wisa dereca serkevîn mamosta. Ne tu zanî zanî Siyar ew e yanî ku cenabê te got yani jinkeka digiyan bît kabrayekê dan emir bît heker ewî ew şiyan hebin wê derecê serkevît axir bû çiyê diyê temene. Yanî ew neyê temene wî wî haletî. Kabrayek neşêt wa dereca serkevît. Wî divê şêweyekê şêwa biçît tiştekê rêk û pêk bît tiştekê Gel vî serdemî bît heqîqet. Yanî em bi lezîn bi lezîn hindek edetê hindek welata bîne nav welatê xwe ku me pêdivî pê nebît. Lê ew tiştê ku xelkekê pêdivî pê hebît heqîqet nahêne nav welatê me. Heqîqet nahêne nav xelkê me. Kengî tên yanî piştî gelek deng û li ser hevî piştî gelek kêşe û gelek xelk giyanê xwe dikete qurbanî paşî. Zanî mamosta vêca hingînê axaftina min ji ber hindê min ev meqale gotî û min ew çavpêkeftin gotî me ev sehbete kirî û me ne ji bilî vê çendê gelek gelek arîşe bila tiştê nî bihête bajarê min bila ez ji gel alemê bi rê ve biçim bila ez piştî alemê nebim bes hekû Bes hemî biyava da. Bila Ne biyavekê da sadê bî biyavekî dî şerte êk jî dest pê nekirbîtin. Gel te me vê çendê. Bes bila tiştê dijî bînin. Bes hekû bû min înin tiştê min kerestê min ê dirust bîtin. Rast. Ne kerestê wesa bû min bînît ne guncî tu diget welatê min. Ne guncî diget topografiya devera min. Ne guncî digel çiyayê min ê di Kurdistanê. Tiştê bînît jî bila bînîtin em dibêjin kontrolek ser hebîtin ev kontrole ser astekê wesa bihête kirin ku ev kabrayê heke tiştê dirust neyne di vî welatî de ev kabraya bibîte berpisyar bihête dadgehê. Zor baş. Me gotî dihûkeka nû dê hête avakirin û dihûka gund dê em bêjîn bi cih hêlîn dê tiştekê modrên hebît. Kî ev rûke dê bêjî te wan kesa ewên dihûkeka nû ya lawaz ava kirî wekî ku cenabê te lê dibêjît û em xelk hemî lê şahid e. Ergê kê ye bêjîtin ku hewe dihûkeka lawaz ava kir? Xwezîkên dihûka kevin. Xwezîkên wî gundê kevnê duh wekî ku cenabê te vê gavê dibêjît KRO û xeyrî wê û girêbasê wextê av jî rabiba kesê hay jê neba û me cariya xwe heba û av çûba. Em dê bersiva va li cenabê te wergirîn piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN rabûye bi daşkandineka mezin li ser bihayê trombêlên xwe ji curê Sankyong bi rêja 45 ji sedê. Ev ca vê derfetê ji xwe neke, seredana kompanyê bike û bibe xwedanê trombêleka Sankyong. Girintî û pişkinîna trombêlê bo maweyê du salan yan 100,000 kîlometr. Kompanya Sankyong Duhok Cada Barzan, Penzînxaneya Iraq Oil. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka jorê Amsterdam bî wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bî wan. Trombêleka Keya Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexa, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekînên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompanya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompanya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Timamiya êvara Badînan e. Belê mamosta, me gotî kî dê hêt bêjîte me îlla êk li cihekî hêt bêtin bêjîte me hîn dixeletin yan jî ev rûke me zanko hene û xwandina bînasazî me heye û gencêd me elhemdulîlayê derçin û ew zanîn û zanyariye heye yan jî wekî ku vêga vê kevtiye ser destê gelek ji xelkî me bennayekî heyî me xeyrî wî yê heyî ew dê hên bêjine me hîn dixeletin hosta hîn dê durist bin. Zanî bi kurtî bersiva vê ez wek bersiv bibînim. Girîngî ji xirê girîngtir em ji dest xwe pê bikeyin xwe di nava roko xwe de xwe çê bikeyin. Keke me xwe çê kir û ez wêriyam tiştê karê min nebîtin ez maya xwe tê nekem ez bêjim wisa dê şûlê me gelek durist birêve. Zor baş e. Dihûka ev rû ke hatiye avakirin li ser hemî em bêjîn zorbeya wê ez şên bêjime te dibîtin 80 sadê pitir jî hemî bûye avahî mamoste yanî avahî bi avahî ve û heta dawiyê. Bedîlê keskatî, bedîlê baxçeyî bo me li Dihûkê çi ye? Em mihela hemiya rakeyn, em serbanê di xwe bikeyne baxçe, em neçar bibîn kolana bigirîn, xelkek çi biket? Wekî ez dibînim em der guneheka zor zor mezin derheqê zarokê miletê xwe de dikin û me zarokê xwe nesax kirin jor veve. Çunkî boçî neşê derkevîtin çi parkek bersîngînî ne biçît çunkî biçîkê enerjiyeka heyî di nefsa wî de divêt rojane derbixît. Pêt hereke hebît, lif lif hebît. Baş e dê kî ket li jor ve jî babê li şûlê hatiye ve yê wastiye ye newêrî dikarî biket. De. Rap rapê ketin, dayik jê qebîl naketin û ne ew cihe jî çunkî dema ew rip ripa ket ke zêdetir zexist ser çê dibîtin û heta rengê dirij jor venabînîtin. Me der guneheka mezin derheqê miletê xwe de kir û ez dibêjim em beramberî vî zarokê û vî cîlê piştî nûke têtin gunehbarî bi hemî renga ve û dê mêjû behsê me ketin. Ez vê jî dibêjim telarsaz pê gunehbar in. Ez telarsaz im, ez xwe pê dibînim gunehbar, her çenda min çi dîzayn ku dihokê nedanaye. Bes ez gunehbar im. Boçi ez gunehbar im? Dema ez dibînim ev şûle naguncîtin gel vî demî de û bo vî bajarî tiviya min axivtibaya. Tiviya min çend pertokek nivêsabane, tiviya min çend balovakek çêkiribane heta heke heta heke sîkê quta ba me jî. Çunkî sibehî dê mêjû behsê me kete em ne başî jî. Çunkî em dîzayner în. Her welatek telarsaz çêdiket û telarsaz berev hîlaketê jî dibetin. Dîzayna durist heke tu dabinî dê ji gelek arîşa xelas bî. Dê ji arîşa trafîkê xelas bî. Trafîkê di meşakil jê çêdibin, hadîse jê çêdibin, çîte mehkemê, eve te nizba mehkemê jî meşakil jê kêm kirin. Hadîsê di mirinê jê çêdibî. Heke tu dirist danî dê ji wan hadîsa jî xelas bî, eve te nizba şûlê xestê jî kêm kir. Û piştî hingînê jî. Rabteka zor mezin heqîqet pêk ve heye ev Gelek, gelek. Telarsaz divêt berî hemî tiştekî ewel carî biçît pisyarêt xwe iş polîsê hat û çûyê biket heku şûlekî danît, heku bo bajarî danît, pisyara doktora biket têbigehîtin ka çi tiştê baş e, çend pêdivî oksîcînê ne, spaceê wî divê çend bî. Pisyarî dadgehê jî biketin. Ka dê çawa ji van tawana xelas bît? Heta vana ke dîzaynê nedaynît. Bes yê me ev roke here dev bêje dîzaynê bo min dane, roja paştir dê xerîtê te tev te ye. Ji kî ve îna ye? Seheb ket ji cihekî ez nizanim. Yanî bo min zora xerîb e. Û were pisyara standartê cîhanî jê bike. Heke standartê cîhanî bêjît em dê bersivê serdeyn bibûre. Pe bo çi bo min tetbîq nekiriye? Cihê waqe de. Yanî ku em bêjin location yan emrilwaqe bo çi nîne? Çend kes katî me heye di bajarê Duhokê de. Nisbeka zor kêm e heqîqet yanî ev rûket bîtin zorbeya xelkê me ji hindê pinalîtin. Xaniyê çêkirî hizir kirî ber singê wî keskatiye çi keskatî nîne. Seyda li dinyayê de heku standartek hête danan. Teb'en min şerîkekê şûl dikir li Holanda zora me'rûf e jî. Heke nebîte dîayet navê wî bêjim tu qebîl key navê wî HSRO ye. Çi yê lê de di vê gavê de derkevîtin. Min teqrîben şeş sala li defaya kar kirî ew şûlê wî planîngê di bajêra bû. Heku dana nizba şar'î û keskayetî daba her mantiqekê heker wergirtibaye 60 sadê dayê. 40 sadê avahî 60 sadê keskatî. Kerem kel dihûkê bû min vê gavê dihûkê xirê da bû min tu 10 sadê bîne derve. Baş e, nika parkek gelek nêzîkî mala min e. Ez gelek pê keyf xweşhal im jî ke kire Parka Seydayê Hunermend Dilşad. Zor min rêzê taybet bo wî hene. Însaneke zor rêzê li dev min heye çunke xelas gehişte qîmê ew, gehişte felsefeka muzîkjeniyê bo min geleke bi navê wî biken. Bes ev parke danaye wêrê here tê de çar yariyê zaroka tê danîne ku xêzanek biçê rîng texarê zarokê xwe berdet ev zaroke li wêrê yariya biketin. Dê zarokî bete wêrê de dewrûberê vê bînayetin îmare ne. Li vî rexî û li vî rexî. Rexê dî teb'an mektebeka lê, xwendingeheka zaroka ya lê. Teb'an reng ev rexe sor e, ev rexe nizanim kesk e, zer e, pirteqalî ye, şîn e, ez nizanim. Yanî yanî zarok çav heku tiştî werdigirîtin Îazekê werdigirîtin hosa şol diket, nerehetiyê bû peyda diket. Rehsen eve bû demaxê vî biçikî çi ke ev biçike çavî dixînî çavê wî dihêt û çîtin. Yanî cihekê wesa nedaye ev zaroke li wêrê rehetê bibetin. Baş e ez nizanim li wê deverê xirê ez nizanim ku dû dû parkê dî min nedîtiye. Belê nuke behsê hey parkekê cameka hey wê vetir def malê me dê li wêrê jî êkî çêken. Bes yanî tu ji zerî lant were heta tu digehiye trafîklayta zirka. Êk parkê tu bînî Du parkê lê. Û ya sîmekiriye. Zor baş. Em dê pitir gengeşêkeyn lê birader serhê neheqet peywendî jî dikin ev bes demê me gelek çîtin û ew jî peywendiya wa dubare em bijîn qut bî deve. Bawerê me ka kawarê gel me. Belê. Ka kawarê var baş. Belê kakê kak Bilbilê vara we jî baş bî tu Zor zor spas. Zor zor spas. Fermo bira. Kak Bilbil wellahî çi bêjim bo karê bînasaziyê li Kurdistanê Herêma Kurdistanê taybet bo xelkê Dihokê û Zaxo dê bêje. Belê. Çi cidayî nav me navbera me xelkê Dihokê û xelkê Zaxo de nîne. Belê. Bes xemsarî gelek a ji layê hikmetê ve hey beramberî hewlatî. Bo nimûne bî tu pê ageh jî bî kak Bilbil demê bî te zivistan baran têt rîbarê hişke ro mehela şêlê rîbarê hişke ro. Belê. Belê. Eve meş mezinê mehelê gulê bûye ve berî sîh sal e. Hikmet bêjîtin me rîbarê hişke rê kiriye di bernameyê de dê çareser kein dê çêkein. Belê. Û dê kile bîta zivistan baran têt heta nîvek gelek mal gelek malê nêzîkî lêva rîbarî gelek mal heta nîvekê û çita mala wan çita mala wan a ve yanî xwe tiştê tu axir bê ser û ber bi mehfîr û selace û tiştê tu axir bê ser û ber bin. Yanî meqûl e meqûl e hikmet neyê pisyar neke da bên evî projey. Zor baş. Evî projey dumahîk bînîn dumahîk bînîn da hewlatî hind zararmend nebin. Kak Kawar zor zor spas bo te hevalê berêz me peywendiyeka dî heye? Belê. Mamosta Kak Kawar behsê rîbarê hişkerû dikat ez dê rîbarekê dijî lê zêde kem ku rîbarê Dihokê ye ku ew jî di nîva Dihokê re çîtin. Bajêrekê ku du rîbarên hosa hebin. Bît gelek birader bijnem birayê min ava we ya pîs e û na bi kêr nahêt ku kar ser bê nekirin. Bajêrekê wekî ku ev her du rîbarê di hosa tê de hebin çendê biçîk jî bîtin. Çend bûye eger ku mifayê jê werbigirin her em bijîn mifayekê aborî bîtin mifayek her mifayek ku bû jiyan pê birêve biçît caniya bajêrê bîtin çêkirina cihên ciwan û yên rehetê bîtin mifa lê wergirtîne yan wekiyên me bi vî şêweyî lê çin û metirsî li sere wekî rîbarê hişke royî. Bele. Zanî spas bû ka kawarî ev tişte îna berçav da em sohbetê ser kin û bo canabê te jî ev pişyare geleka girîng e. Bajarekî wekî Dihokê aveka Rîbarek her çend eke ya zirav jî bîtin. Eva ji ser da Dihokê têtin, Dihokê da çîtin. Taban ew cerîmeyê derheqê bajarê Dihokê de hatiye kirin kire konkrît. Çunkî ney çeriyan ku em bêjînê surişt, surişt berze kir. Heke tu suriştê bajarê xwe berze dikey û tu biryarder bî ku ev biryara ez nizanim bi rastî ev biryare çawa hatiye. Ev biryara day yanî ev e cerîmeke derheqê bajarî de kiriye û derheqê vî miletî jî de kiriye. Heger aveka wekî vê li her bajarekî çibaye, ewa bişiyaban dîraseteka dirust bo kiribaye, lêkolîneka dirust bo kiribaye, da vî rexî û vî rexî wek aborî, wek ciwanî, wek kêşîna xelkekê bû. Hewayekî paqij. Hewayekî paqij bide te me. Yanî bêguman bêguman da 20 sedê xelkê Dihokê bê minet ev roke ser bêrîşt. Ev e taban ez abornas nînim belê bêguman da 20 sedê xelkê Dihokê serjîtin. Yanî ez tênagihim birya ser çi esas hate dan ku bikene konkrît. Tu rîbarekî bikeye konkrît. Ev li dinyayê nîne. Yanî welatekê Ez Holandayê hatîm. Holanda av e û ewaya kiriye ax. Yê kenala çêdikin û welateke pê çêdibîtin xirêb kete konkrît jî. Bes êk konkrît nekiriye. Êk konkrît jî nedanaye. Ev ava bi mizexat havê te vet behrê de çunkî ew gelekî nizm e di bin astê deryayê de tavê te têr de here mutabeê bike konkrît nedanaye wêrê. Çunkî gotî me nevêt em tiştekî çêkein di siruştî de nebîtin. Çunkî nefsiyeta mirovî yanî tu heger nû kes ji vî mustelehî xerê derkeve. Heger ev ava li wêrê baye da çend genc êvariya çin wêrê rîn nexarê hewayekê paqij keşin û çend xudanxêzan çin. Û çend qutabiyet me heyva şeş ku dinya germ e heyva heft îmtihanatê sefa şeşê ne ku hema xuh serî binî da çite xarê û belkî kehreb jî nebîtin. Yanî Bes dalwêrê min fay wergirî. Da reheta xwe li wêrê wergirî. Da li wergirî tu dexînî tin. Hema nimûne ev xwarina tu di xêzana xwe de yan ez di xêzana xwe de di mal de dixwim nefsî xwarinê çêke bibe li siruştekî li dîmenekê yan çîmenekê bi rîne xwarê sekê du cara tu dê hingê xwe yî. Nefsiyeta te dê vebît. Çunkî hewayekê duristê bû te dihêtin. Baş e yanî ez nizanim baş e mialeca vê dê çawa keneve. Dê çawa tebîeta bajarê min ya Dihokê ya ku berî sîh sala 35 sala min dîtî bo min zivirîn nebe. Yanî ev e yanî gelek gunehê derheqê vê miletî de hatiye kirin. Vêca kê berpirsyar e? Ez berpirsyar im. Mihendis berpirsyar e. Çunkî ev berpirsyarê biryar daye gotî hûlê bike heger min bo dîzayn nekiribaya û min gotibaya ez nakem da min derêxît. Bes bît vê gavê ev ev karekî gelekî baş jî ye. Min jî layê van berpirsa ve bîn cenabê te gotî tête qelemdan me rîbarê dihûkê hemî kire konkrît bên lê nahêtin. Bên li çi nayê? Zanî seke eve nemaye, eve dinyayê de nemaye. Vê gavê ava tewalêtê, ava destşûyê, ava giran yê hête filterkirin û yê bîstana û hedîqa û gula pê av diden. Holanda tîcareta jiyana Holanda xirê ser çêla ser gula ye. Welateke bes ser van du tişta tişt. Gulab, ava serşûyê, destşûyê qestelê av diden. Û here tu çet nav gula jî da teb'an çi ji bêhna wê xweştir nîne. Filterê hey. Ew şon vê filter keneve. Ev parê wal sab beyday deh sedê vî parê heke li filterî dabaye, heke li filterê wê dabaye, da wê avê paqiş paqiş avê te tu wê bajarî da. Bê hemî arîşek jî. Û ev ava pîs ava ev rûke diben em nizanim kevîte kîrê têlin wê bêhnê diketin. Da wê xirê Mualece ken da bîstana pê av de da gelek karê dî jî pê key. Zor baş e. Dibêjin bajêrekê ku wekî Dihûkê her du rexên wî çiya bîtin madê çi dahênanê di nav de key, madê çawa şeyî bo xelkekê berfireh key. Bajêrên wekî Dihûkê yanî bûyne cihê xoşguzeraniya xelkî, xelkî tiştên ciwan lê çêkirîne, xelkî bi kar îne, ev her du çiyayên wisa bi xwe bi kar înane bi şêweyên baş, Yan jî wekî me bo me bûyne cihê bargiraniyekî, bo me bûyne cihê hindê ku em pê ve bişepilîn, nezanîn dê çi lê keyn. Dûk hindî bi zehmet bîtin. Hindî bajareke ez gelek gelek hejê dikem Kurdistanê dibêjinê Akirê. Hindî Akirê ya bi zehmet nabîtin. Baş e heke li Akirê û berî sed sala yan ku berî 200 sala bişên wan xaniya bi çiyayê ve hosa bîn nexwarê ku êkiş nimûne bajarê cîhanê de ye. Neçiyan evî rexê çiya vê rexê çiya welê ken evê deştê xirê bikene keskatî xelk li wêrê bihête xwarê li vê deştê bixwe yariyê biket tabkanê biket zarok biçin Demê xwe borînîtin. Demê xwe borînîtin. Na nexêr. Eger berî du salê şêsta heta 68ê bêjin ku bûye bajêr neşiya bin fîkarî bikin yan hikûmeta faşista Bexda eva ereba hemî gava em neviyayne Zulm derheqê me de kiribîtin, em kiribîne di vê qortê de, vê qortê de. Baş e bo jî me bi xwe li çiyay ser ra jor de vê netadîne xwe rê wekî bajêr, wekî Akirê, wekî Swîsra. Wanê Swîsra hemî ev ye û Swîsraya vî, vî tebîetê, vî neçîrê îstîqlal diketin, pê de dihête xwarê. Kerem ke te ew nekir te bajêr dana binî. Baş e van çiyaya bike hedîqe, bike dar. Bila xelk biçîtin li wêrê wekî Kafeteryaya lê veke, yê aîla veke cuda bin, bila yê yê cih genca cuda bin, yê pîre. Baş e bo min cihekî bêje hendesa me dihokê de hizra pîremêrê temenê serveçûyî ew ê şê baş e 70 salî ma heqê wî nîne derkevît bihêt dinyayê bînît. Heqê wî nîne bihêt gel hevalet xwe birîn te xwarê. Dêşê bo min cihekî bîniye derê bo wan bîne wê temenê wa 70 salî. Nebêje min mesela dinkeyek bêjte meselen mizgeftê. Mizgeft cihê îbadetê çi îbadetê lê ket. Ne cihê demborandinê û duaxistina gel hevalekî. Cihekê wisa me danaye bû, me hîsaba va kiriye. Me dezgehek cihek danaye bû meeweqa bihêne wêrê sportekê lê bikin, tiştekî lê bikin. Çunkî berî du heyva bû nizanim ez bêjim eke kêmtir jî nebîtin. Êkê me kurtebala xelkê Silêmaniyê bû çû medalya zêrê îna Brazîlê. Baş e bû, ev e bû min geleka serbilindî bû. Wanê miheweqê tênisê dikin, miheweqê sellê dikin, miheweqê hemî tiştî dikin. Yanî bo çi cihekê wesa bo wan nehatiye kirin. Yanî bi kurtî gelek cara em dibêjin deselat gunehbar e. Deselat bû gelek tişta ya gunehbar e. Yê xeletî diket. Bes em telarsaz her cerîmeka derheqê vî miletî de bihête kirin ser astê bajêrî, bajêrvaniyê, hatnûçûnê, dîzaynê, kelerî ku bêjin rengî, environmentê, bû dengî, akustîk wekî em bêjînê, xebsat bajêrî de nedanana trafîka dirust em pê di gunehbarîn sed salê. Çareserî çi ye mamoste yanî ku me bêtin em li va kêşa xilas bîn em bajêrên nî ava keyn bajêrên nî bêne avakirin yan jî çareserî di bajêrên wekî Duhokê jî de tê tekin yanî mumkin e. Duhok ev bajêre lê çêbîtin evê ku cenabê te dibîjî. Çareserî çi ye em çi bikeyn? Çareserî divêt em gel nefsa xwe paqij bibîn. Me miletê xwe xweş bivêt. Me welatê xwe xweş bivêt. Da em bigehîne netîcekê. Nimûnekê ji van nimûna, welatê Slovenya, Ljubljana. Nabî te 20 sal bûye welat. Kevî te mabeyna Nemsa û Krowasya de. Welatekê zor e biçîk e. Teb'en hîn hemî zanin Serbiya, Yugoslavya kevn çend şer çêbûn. Ev welata hekû çêkirî berî hîngînê hukûmzatî bûye re'sen kire welat da arîşaş Nemsa xelas ket, wêran kiribû. Kerem ke vê gavê bila bû min êk biçît nwênereke heye bît, nwênerê her televizyonekî bît. Bila wî bajarê taswîr ket. Seheke yanî yekî bûye nimûne teqrîben tu şê bêjî xweştirîn bajarê cîhanê ye. Wanê nabî te 20 sal. Cenabê te dibêjît ku di 20 yan 20 yan 25 sala de mumkin e bajêrên hosa bê navekirin. Çimku dibît gelek ji bîne re bêjine min ev e 25 sal e em hukimranê dikin. Ma dê çawa ew bajêre hebin yên ku hîn xeyalê pê ve dibînin. Mamosta zor zor mumkin e. Ev parê hatiye mezaxtin de Duhokê de û şar'ê pê hatiye çêkirin di mawey salekê de xerab bû careka dî parê dî hate mezaxkirin. Ev pare Duhok de pê hate avakirin û gelek baştir jî. Bes em xelkê berpirsyar nebûn. Dilê me bi miletê me ve nebû. Me xedra li vî miletî kirî. Me tiştê baş bo vî miletî nekiriye. Ev e mişkîleka gelek mezin e. Divêt em vî çareser bikin, xwe çareser bikin, yanî bes e rawestîn. Yanî ez xwe dest pê bikim. Ha ev rûke li vêrê ji bernamecê te derkevim, ez xwe dest pê bikim. Heq û hesabê digel xwe bikim. Ez sozê jî deme te. Belkî min gelek car ev tişte nivîsandin. Ez sozê jî deme te. Ez bi sifir me ve biçim jî. Du me tamara dê çimê. Her duk ser Hewlêrê û dewrûberê qel'a Hewlêrê ye û yek jî dil ser Akirê bîtin. Ez vêrê wê ve tiştê ez bibînim dirust e bo miletê min. Bin vê simo firêkem. Rêka ragihandinê. Hemî ragihandinê di Kurdî. Bê ferq û cudayî jî. Vê ca pê kir, pê kir, pê nekir ez ya xwe ser xwe re bikim. Rast. Û ji vêrê wê ve ez sûzê jî dem çê şûlekî bo min pêşkeş biket. Ez bizanim ne mesleheta derheqê miletî de ye, hindî serwet bigehîte. Her çende min nekiriye jî û mêjiya min jî diyar e ez hez kem, bes ez nekem û tu vêt hemî bi vî karî rabibin. Da em çê bikeyn. Mamosta dayê min berev dîmohekî ve çû min vî heket pitiriya demî digel cenabê te min lê dayê min berev dîmohekî ve çû heke cenabê te peyveka dîmohekî hebî tu şey kerem key. Min dîmohek peyva hey. Ez hîvîdar im êkî ji destê me çû dibêjin Zuha Hedîd. Rast. Em da behsê wê jî keyin heqîqet bes demê me nebû. Çunkî jinkeka Iraqî bû. Diviya ewî baştirîn dîzayn û ser bilindtirîn ast di cîhanê de ewî yê danan. Û me heye Ref'et Cadir jî. Ez jî bêjim Ref'et Cadir jî berî heyamekî emrê Xwedê yê kirî. Ku ew hotêla Sîlavê ewî ya çi tasmîm kirî û gelek tiştê dî jî. Yanî diviya em mifa ji van kesa wergirîn. Bes e vana nedeyne piştguh. Yanî ev kesanê di wisa yanî zor bilind û me yê di heyn jî. Yanî ez hêvîdar im kes hindek kesan rabibin licnekê çêken ev licne li dî van kesanê zanist nas bin, xemxor bin bihêne vêrê eve evan tişta tertîb bikin. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas, spas bo demê hewa de min ez spasê hemî karmenda jî dikem li vêrê û heke min peyvek jî got bît hestê kesekî birîndar kiribît ez daxwazê lêborînê dikim. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê hewa êvara badînan. Hêvî dikem em şevê me piçek xizmeta we yên berêz kiribît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.